gerekse kuvvet komutanlarımızla birlikte dibin navêkaniya aştiyê de û bi bihaneya lêkirina herêmeke ewle. Sê salan berî niha Tirkiyeyê bi wan komikên çekdar ve deverên serêkaniyê û Til Abyadê dagîrkirin. Îroj em ê di vê vîdyoyê de binêrin ka herêmeke ewleya bi çi rengî hatiye avakirin û aştiyeke çawa bi serşêniyên wan deveran de bariyaye. Kombenda hevdestiyê ku qurbaniyên dagîrkeriya Tirkiyeyê belge dike, bi boneya salvegera dagîrkirina serêkaniyê û Til Abyadê amara qurbaniyên van 3 salên borî eşkere kir. Koçberkirin û guhertina demografî. Şêniyên wan herdû deveran ji 150,000 zêdetir bi darê zorê hatine koçberkirin. Piştî dagîrkirinê ji 185 şêniyên serêkaniyê û Til Abyadê venegeriyaye malên xwe. 10,500 malbatên penaber ên ji herêmên din ên Sûriyeyê di xaniyên sivîlên koçberkirî de hatine bicihkirin. Bêhtirî 55 malbatên pêmayên Daişê ku piraniya wan Iraqî ne, di wan xaniyên desteserkiriyên serêkaniyê de hatine bicihkirin. Kuştin û bêewletî. Di nav de 4 jin 56 sivîl hatine kuştin. Li wan herêman 7 û 2 teqîn pêk hatine. Di wan teqînan de di nav de jin û zarok 145 sivîlan jiyana xwe ji dest daye. 300 kes birîndar bûne. Di nav komikên çekdar de 46 caran şerê navxwe derketiye. Di wan şeran de 3 sivîlan jiyana xwe ji dest daye, 25 sivîl birîndar bûne. Revandin û îşkencekirin. Di nav de 68 jin û 42 zarok 511 kes hatine girtin. 185 kesên revandî serwinda çûne. 325 caran li girtî û revandiyan îşkence hatiye kirin. Di bin îşkenceyê de herî kêm 5 sivîlan jiyana xwe ji dest daye. 92 sivîlên girtî ji bo Tirkiyeyê hatine guhastin. Ji wan girtiyên guhastî li 48 kesan hikim hatiye birîn. Bi rek jê ji 13 salan û bijor de hikmê zindanê lê hatiye birîn. Bi rêdin hikmê hetayê lê hatiye birîn. Balkêşe ku kombenda hevdestiyê piştrast dike wekî hejmara qurbaniyan gelekî ji wiha zêdetir e. Hevdestî dide zanîn ku wê tenê rewşên belgekirî di vê amarê de bicihkirin. Li gor te di sala xwe ya çarê de çarenivîseke çawa li pêş van herêmên dagîrkiriye. Nêrîna xwe bi me re parve bike.